Hekîmî Luqman Allahê xwe va, Çend heşt ra bi rê de meşin çûn melmeketekî bîstin filan nexweşa li filan melmeketî heye, Hekîmî Luqman jî bi wê nexweşiyê zanî. Giştin nêzîkiyê partiyeke di wî melmeketî kevin dûvkid îsota li kelekê rêkê dîn. Hekîmê Luqman bi layê xwe re got veger. Wekî me bîstî şaş e. Xêr e. Madimî vat tu jiya li vî melmeketî heyê dixwin filan nexweşiya vê re çênabin. Wekî çi? Ka eke ji we re tefsîr kim. We îsotina em li ber çi kin? Madem kî girî heqîqî li vira heye, girî heqîqî heye, xêrî hakimî hakima kes pê nikane. Xêr e, Xudanê Xudanê ne we hêstirina, Xudanî Xudanî hêstira, ne waiyê ê bo hêstirina ji dinyê barkê. Ev dermana li vir tune em vegerin. Îg we hêstirina ji hêstê de berdide. Dermanê xwe ne Hekîmê Luqman e jî. Illa Xaliq el Barî. Illa Ezze we Cel. Ê rotênekî dinyayê jî heye. Adet û teqelîdên danîne. Filan tişta eyb e. Law eybê sêri xoro. Min bi dilî xwe re got, Bikel ser însanetî vî, zûqî vî, nirînî vî, çavî vî, çalimî vî, xwînî vî. Ew î vê. Min bi Xwedê re we got, Cizbî kevî. Cizbî wekî çi ye? Di cismî însana de kesê vî xwîn di dinya de diêşe tune xêrî kulî ya êk bes kuli xwînê xwe tune. Medim kî xwîn di cisim de heye hêvanek tevê xwînê heye. Xaseten î benî odam. Hûn dibînin nêri li ser bizna digirin ev di qoçe bi serî ev di bo nêlin. Bi heywanliqê xwe. Hûn dibînin dîk li hev di dixin kilik bi serî ev di bo nêlin. Dîk. Xêrê we dikin. Wa cezbiya di xwînê wana de heye. Xwedê Teala ti tişt heram nekir li qûlî xwe illa illa wê heram kirinê. Goştî xinzîr heram kir. Xêr e? Xinzîr kê berî kê hat ser manqişê î dilê di sebirê heta hewa ji ser datê. Got tu gidî goştî te nêxwarin. Wa xwîna bes bi xinzîr re tune, çiqa heşeret heye bi gî re heye. Cinawir li çê hevdi perçe dike li ser va tiştî. Çûk hevdi li bane perçe dikin li ser va tiştî. Demek va cizbî te vê xwînê ne bi gî heywanatê re ye. Min er bi xinzîr va vê re tune. Muharrem aleykum lab el meyser we lehm el xinzîr we nizanim navê vê nizanim. Xêrê lehmê xinzîr heram bû. Xinzîr jî nakina mirîşk zehvika Şêxilcana naxin. Paşê hazira gû naxin. Çima goştê mirîşkê tê xwarin? Li ser mirîşkê dîk digirin hev di. Xinzîr li çolê çil û miloyî dar bera dixwe, xaliqî dara diqeşêrê dixwe. Qoçê xwe dike erdê wekî cot xeta dajo sêxilcan jî derdikevin dixwe wek mirîşkê. Eva berxekî berrî, berxê asê. Wa mirîşkî gû dixe, goştî xwe tê xwarin. Xêrî wa xinzîrî çilûyî dara dixe, goştî xwe nêxwarin. Madimî wa ilmî tanliqê qebîl dikî, we manê goştî xwe nêxwarin. Îşte hêstir gi ne wek hev din e. Wa hêstirê. Gi bi tefkîrê û bi heqîqetiyê û bi rastiyê dil hil dide û ji hêstiya de dadikevin û bi jangit dirêj ve dadikevin hela rûçika dikeve ser wê lêvê zirav bi xwe nehesiyê lêvê jûri derbas dike dikeve ê jêr ez bi qurban wê lehzê bim. Eva va kolî Ebû Elî wê dibe. Ne şik nabe paşkê pê nahese. Qasî di delavekî din de di ber terazê mizînî hiqûqî însanetiyê de ye. Bi xwe nahese te viziyê. Bi ser mirîkî de bigir sek hêstirî te gihîştin vira jinik digirîn destmal tune be jî bi hingilkê xwe paş dikin, bi fistanî xwe paş dikin. Xêrî wê çaxê me re nizane paşkê. Dimek ne waî ye. Kirine waîyê li ser heqetê. Ji va hêstirê ke dibîm ji hêstiya de gerek wa şêşît benselînê çiçik hene mera bi ber wa henarê rûçika de bila ji wa ji bijangina wa hêstirî ji hêstiya de daketin ew hêstirina den dikin bes kesî bi zimên zanê tune. Bila têkeve şîşakî benselînê di seydaliyê Hekîmî Liqman kin. Hekîmî di vî zemanî jî pê nizanin. Di seydaliyê Hekîmî Liqman kin dermane pir derdo. Royê Mehkemel Kibra terazê mizîn hat meydanê heşer meşer pêda bû hew hêstirina hebine pir meriya ji cehnimê xelas kin. Bes nizanin rakin. Xweşbînê we be. Yek zane tehlîl ke.